Hunermend Xêredîn Biro straneke nû bi navê Were Keçikê belav kir. Strana hunermend Xêredîn Biro ji awazê wî bi xwe ne û ji gotinên Dilşîn Osman û wênegirtin Ferîd Biro, Raman Genco, derhêner jî Raman Genco ye û li stûdyoya Aran hatiye tomarkirin. Muzîkjen jî Warşîn Elî ye. Em bi hev re parçek ji strana wî bibihîzin. Bike seyran, bax û bistan.